Silo torinê mala paşê bû. Yanê torinî mala paşê. Îja Bedranê Reso gundê Kuliyê êwî bû li hêla Hêlwanê Kulî te diyî belkî we. Îja çend pere gund êwî bû. Bedranê Reso li Ruhayê davançe bira xweşiya xwe da ket hepsê. Bedran Ayîbê Kosa hevalê Bedrênê hepsê bû. Îja Bedran du pîrekê wî bûn, yek nav Beso bû, yek jî diya Reso Îsmaîl bû. Beso min dîtî. Ha te Beso dîyê. Erê. Ha diya Li Helebiyê bû. Ha. Îja va Ayîbê Kosa ji hepsê derket, Bedran got law Ayîb got Bedran tek peya bû. Got ez ê du pere gund ser te tapî bikim. Got ya ra nêz tu yê serê çiya te yê li zarî min Beso hebe. Ayîbê Kosa rabû ket hepsê derket hat gorişma Bedrê, Bedrê rabû du pere gund ser te ser yanê Ayîb tapî kir. Û Ayîb û Beso çûn gorişmê kefa wan hebû digirt û Ayîb Beso revand û bir gundê Axşûnê revand. Diya Îzet û Remezan. Erê. Wer hasilê kiram divê îşerê Bedran ji hepsê derket vî Ayîbê Kosa da nika wer got. Diya Hîkmet jî, gere merim navê Hîkmet jî. He? Hîkmet, diya Hîkmet jî. Erê no, tu zanê. Erê pîrekek degerlî bû min diya, tu zanê. Divê îja Ayîb nika wer gund wê şevê ve cidî bû. Ayîb du pere gundê xwe firot mala Sînê Hecî Osmana. Mala Sînê Hecî Osmana li Hêrvanê zengîn bû. Sînê Hecî Osmên jî rabû girt motorçî şiyar kir şand. Got her ji Bedran re bibe em va erdê xwe kînga baş bin. Bedran got law erdê Sînê Hecî Osmên li vir tune. Got du perê min daye Ayîbê Kosa got pîreka min revandî got zatî gundê min e. Wele got Sînan Axa wekino gotî. Rabû li hespa xwe şiyar bû Bedranê Reso dawançeya xwe da pişta xwe berê xwe da Hêrwanê çû. Çû ew Sînê Hecî Osmên hat pêşê got em ê herin mehkemê got hakim qirar da me kî. Werê dilê gaga dilê min ê li kulê ye Mirê Bedranê Reso Sînê Hecî Osman Begê ye Bevo dira ketin bi dexeleta gundê kulê ye Mehkema la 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 Êre berê xwe dane bi qamê adilê ye Mirê wê gavê hakim ber me her du reysana danê deftera qanûnê ye Wele pelê diqurbîne çima li ser pelê ye Malê dixwîne li du malê ye Vera qirarya mişkil heq da şinê Hec Osmên wext dê. Êre hake fitinî ser Bedranê Riso gola kêlî kurmanco îfadê bide tizbê qirara me gundê kulê ra çi dibê ye. Melî Bedranê Riso gola oxil hakimo wej berê ra pê zanim îşê we hakima hatî ser betir û rişwet û vê ra oxil çima wît mazê ye. Êre te qirariyat mişkiliye te hevkaye şirê Hec Osmên oxil tu vê ra heq dide ye. Ez qebûl nakim vê qirarê ye, qirar qirara te nine, qirara Rebbê alemê ye. Le Xwedê zane, dest dave ser qebza dawançeyê, dawançe xwe tacî dike datîne ser maseyê, gola oxil hakim hovaya Hesenê qulê. Sal sal 12 mehê Xwedê ez ê bi xwe re digerînime, min niga çima li çal û Kerbelê ye. Ez jê re dikim hemaliyê ye, gerilo ki wat ber bavê Reso Îsmaîl da de min got waxa çima bike pirsikê ye. Ê li devê dava çê divê Bedran û oxil heq bidê ye lo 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 Mahkum lo lo heyfa min te tê ye. Hela hela waxa dilê min ê li kulê ye min ê hakim gola oxil Bedran o dîsa wezkar bibe îfada te be li tewqîfa te bibirime goxil te bavê binê kilîtê ye tu bi devê davança xwe qise dikil meqamê adiliyê ye Ê li gulê bi waza û zêçê te tê ye min ê Bedranê reso bankirê ye. Gola oxir hakim o baş min di umûm derkeve ji Diyarbekirê ye tewqîf û oxir ceza rêştê ye min li goxir ji Anqerê ye Ê li goxir heftê hakimê de nûra te rabe vir xizna heywanê ye Neb a min a Rebbê alemê ye tu nika tewqîfa bavê Reso Îsmaîl ba Xwedê bibire çima sêhetika bi tenê ye. Mahkum o lo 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 Defilano lo lo. Fethî Axa lawê Şînê Hec Osmênê Bakê Remezanê Xefêyê Got lawo Xelhalê em her gorişma bavê min û hakim û de bezonê Risolê bike dînê me ye axe ê li vana para xwe da bur bura bezanê Risol mîna gayê boxitê li makê me ye. Fethî Axa dibeja birdirê makê ye Gola oxil bezano çi bur bura teyl makê ye Wele tu pir peyakî minî çê ye Bavê min zengînî biraş te ra bikir tivingê davan çê ye 14 sal berê aybê kosa beso gakar gewrevandiye birî gundê Aşûrê ye Ê li her bir heyfa besokê lo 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 Defa xayna lo lo heyfa mifteteyim Hela hela vaga dilê minê li kulê ye tu bana xwe bidê bidî bezranê desoe Gola vaya îşê makimê oxilê îşê namûsê ye derket ji miqamê adiliyê ye Ê li berê xwe dayî nav çarşa heywanê ye Ê li tu navê berê xwe dayê qawa Ezîzê Dodikî li meydana heywanê yê gewê siravê dikir Ezîzê Dodikî çima li cimata dorî. Gola Ezîz biraciyê min di heqî wa min derxist binê ocaxê ye di hespa min ji min ra bînê şînî Hec Osman Begê dikir tu cayinê xwe bin mehra bike qeza heywanê ye. Wele dike çelperê gundê min min bigire axa çima bi destê zorê ye lo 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 Defa xayîn lo lo heyfa min te tê ye. Wele birano Ezîzê Dodikî gola wa pê bezrano dilê min ê li kulê ye. Xwedê zane qey niha tu sê camêrê bike hazira gewê dor ta xwe da rûne ji we ra çima dinika canê şêrê ye. Ê li Fethî Axa bîlmeze dewsa lavê te da tê ye qusûrkî wî heye tu bavê bi topixa qondirê ye bagire qawe çî digoja pê bezran ra bîne çayîkê. Bedranê Reso ana ji xwe berda ser îşkê me ye Fethî Axa bangê Remezanê xefê ye Gomil makimê bera Bedranê Reso da heya çarşwê ye Mil çarşwê berdayê wan rûniştî li qahwê ye Were mê xebera jê ra bidin kursiya bavê nê ye Belkî heram bike vê qeza heywanê ye Makim la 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 Delo firaro la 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 Hera vaga dilê minê li kulê ye Mirî herdê caynê şîno dibeja qehwê ye Xeberat bedranê Reso ra dide çema bera ana armadê wî dibê ye Bedranê Reso desta ser qebza davançê ye Mihemedê Dodikî desta davançê digre dibê apê bedrano dilê minê li kulê ye Wele tu me ra rezîliye dike binî perdê me çima ke paşilixê binî qirinkê ye Bedranê Reso nigê xwe berdanê keva seklaviye ye Ezîzê Dodikî Mihemedê Dodikî şa dikir dikeve derzê qoricî. Wele gaga vana derdikeviş qeza heywanê ye berê xwe dane diyarê Sûbatanê peyda berê şeydê birûşkê ye Bedranê Reso gewê peya dibil çolê ye bergûrê ribê alemê dibe dibe ya ji şîno ya ji layê wî tu ji min ra yekî bişînî vê derê ye Wele gemê ji hudûdê hudûd bele bike hudûdê gundê kuliyê ye Axa la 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 Ê li birano roketî mecalê esê û tengê ye Melî Şînî Hec Osman Begê Bakir lawê xwe Fethî Begê ye Divê lawo li Fethiyê me çi hikmata Ruhayê heywanê Sêrikê heye Me temam têr kiriye bi hikmê bertin û rişwet û pêra îtmazê ye Ê li tu çar bi têkev şopa bedranê Reso li çolê ye Çend tevga ser da biteqînê gediye cotik ji dirmê şarî derxim û demineng û lavê me îro têkevin pêyî. Ez ê destê bedranê Reso lêxim li darê kelamçê ye tewqîfa bedrê bibirin bavê binê kilîtê ye Wele çelperê gundê kuliyê ew ê îmrû lawê bira bimîne axa wal belaşê ye la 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 la. Kulê ye, Fethiya Xazanê bavê Mîrkê Bidireyna gundê Kuliyê ye, berê xwe da Marûtê ye, Bakir dot mama xwe Fatîmê ye, gotin min ra xeşkar bê derxe ji tewlê ye, Ergiteke min şopa Bedranê Reso li çolê ye, Şalaya qismetê min ê her hepisxanê ye, Ya miradê min ê neme bi Fatîmê ye, gewê biba xasar û kendanê heriyê ye, ax. Nakim la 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 Êle pîreka Fethî Axa gola pisma motilê min dibê ye. Tu gura min ki meke şopa Bedranê Reso li çolê ye. Bavê te bi te re xayîn ketiye, dike te bi direhîna gundê Kuliyê ye. Ax. Êle Bedranê Reso li çolê li peya diqilibe, fena herçê bi birîn û yekanê bi tenê ye. Her tu şar bi têkev şopa Bedranê Reso li çolê ye. Bedranê Reso te car du bi ser min a bi selametî venagirî niha ga çima li disa xeza Hîlwanê ye. Nakim la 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 la. Her bijî saeta te xweş. Ê lewa radibê dilê min ê li kulê ye, tu mala xwe pê dê yê. Fedî axa gelekî xebera ji Fatîmê re dide, gewê sekir ma tavênê ye. Nigê xwe berda li kêma xeşkol pê ye, xwe rada kir Remezanê xefê ye. Ax ê li tavê pê xwe danê modaliyê ye, derdikeve ji qeza Hîlwanê ye, dikeve şopa Bedranê Reso bira çima li çolê yê. Mehî raket mecalê esê û tengê ye, Bedranê Reso destê xwe di aliyê çavê xinûrê ye. Gola Ezîzê bi Xwedê zanê, Bakir Mihemedê Dodikî govan tu şiva derketin ji qeza Hîlwanê ye. Mihemedê Dodikî goha pê Bedran û bana Erebê dira û şênê ye. Yek Eliyê Yehyê ye, yek Kerîmê Fatê ye, ez pê xwina xwedî kirin ji bona xoşê ye. Ax! Wele êvarê dişa esrê tengê berê xwe danî gundê Dirawişê bira çima gewê dajon û pêra têy. Merî Bedranê Resok wela bira cêmê baya beza xeşkor pêyê şwarê pêşê Fethî Axa şwarê xeşkor pêyê namliya moraniyê biskê û çartiniya li ber çavê min gewê tê xwanê ye ax. Vana bajarî min nizanim şerê çolê ye, Birac Bedranê Reso ti ra tê keva ti mata van çê ye ti wê çaxê mêraniya Bedranê Reso bî na axa çima li çolê ye. Ê li Fethî axa Gilmezê pê îfade tajo sirpingê xelkê ye la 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 De bav xayîna la la la. Hela hatime dilê min ê li kulê ye, tu bana xwe bide Fethiya Xan Bedranê Reso dike silava Xwedê ye. Bedran ji bo silava Xwedê rabû pê ye, got bûr û biracê min tew hespa xwe li wira pêl çavê avê min ku xwe pê xwe kirî heya vê derê ye. La Fethiye min ji bo Xwedê min ra meke xirabiyê ye. Ew du pere gundê me dîsa aymê kosa dayî ve Xwedê zanî pîreka min revandiyê min dayî dîsa heyfa dîsa besokê. Were divê bavê we tu pere gundê kuliyê biçî kiriye gezê bi ser bi kara wî bidmê ye bira bi min ra mekin nekî rovê xirabiyê ye ê li te ma Fethî axa berê heyî bigire li malê ye lo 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 nakim la lo heyfa min te tê ye. Hela va divê dilê min ê li kulê ye, tu bara xwe bidê Remezanê xefê rabû pê ye. Gola oxil Fethî û bi xûna xwe ne bawerê, veke bi şopa mêrê xelkê ye. Bedranê Reso kûçikê keriyê kê ye, tu ji gava dilê vira vê raketiyê min de xeleta gundê kuliyê ye. Hek bavê te zengîn e, bira ji bedrê re bikir timingê tava çê ye. 14 sal berê ayvê kosa beso revandî wan birî axşûnê ye ax. Êre bira her bigir heyfa besokê ye lo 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 lo. Baxayî lo lo birî fadê ye ax. Êre gava xwe dibê ye, tama li enya bedrê hal bû mîna çîpa tevê ye. Çav li serê bedranê destokê la namûsê zorê ye, desor bû mîna arê komirê ye. Ax! Mehdi Bedranê resma te sabit qebza tava çêye Gola oxil aybê kosa beso dûrî destê min da gêye Êdê şûna aybê kosa beso û herdê miratê xwanê ye Bera sînga Fethî axa te di qulmî ser sûyê hespê. Bera vegeriya ser Remezanê Xifê ye, Remezanê Xifê tevgeha komparatîf li berê divê çima dava çê qere qera li piştê ye. Ne bîra tevgê ne bîra dava çê divê divê ha bê Bedrano el kîja odê kîja cimatê rûnime. Ez ê mêran ya Bedranê reso qise bikim li hederê ye mirî Bedran gotê te bikim qurbana canê şarê xeşkor bî. Nigê Fethî Axa mayê li Zinguyê ye. Mîna serê sibê qesabê bajara goştûr dikin axa de min nigo çi baş xwe ra davêjin çengelê ye. Êre bedranê desta nigê xwe berda li kêva siklavê ye. Devê mara tê şewitiye va hefsare te xwedî kir ji boy qoşê ye tirkîroj seyda min derxist beroşê ye. Êre xwe gihandî pêşa xeşkol pê ye destê xwe vê dizgîna hespê ye. Meytê Fethî Axa kereka Remezan ê xipê gewê dirêj dike bira çima li devê canî. Were Fethî Axa sax digo axa lo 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 lema xura lo lo bi îfadeyim. Fethî Axa pakir go pê bedano tu min nekuje belkî ez nemirim bi vê terbiyeyê. Li bavê min bira çelpere gundê Kuliyê temamî ser te teke serê de û tapiyê ye. Êre min dî bedranê riso go biradiyê min gava wek birê we dişandim gundê Axşûnê ye. Li qey gêncikê ji heywanê gewê vê mêran ye te wa pê te bavê çima guşkî defterê yî. Li kîja odê kîja civatê rûniştiye bira sifra xwe raxe ji boy Xwedê ye. Civnî goşt û birinca biracê min a bide orta odê ye. Di saet de şikiya pê we jî bi dorê ye. Ex êre di heft derbê apê te manê dijmin ra bibê fetiyê me. Li kî dere te saxê wez me heta derbê xwe di maxa kî derê ye. Lo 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 lo. Lo makma lo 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 Bedranê Reso her di hespê wan û silehê wan girt berê xwe da gundê Kuliyê û pîreka xwe havêt paş xwe zarê xwe wê şevê xeta Sûriyê derbas kir çû Qamişlokê. A Bedranê kilama wî veya ava kir. Ay saet xweş be saet xweş be.